Berî niha, berî demekê yanî, berî çend salan hinek malbatên cihû li Rojavayê Kurdistanê hebûn, hinek ji wan li Qamişlo diman, gelek malbat jî li Kobanê hebûn, Ermenî bûn. Hema hema bêjin hemû Ermeniyên Kobanê koçberî Ermenistanê bûn, çûn li Yêrîvanê biçî bûn. Kurd û wan cîran bûn, dost bûn. Di şîn û şahiyên xwe de, di xweşî û nexweşiyên xwe de bi hev re bûn. Jineke cihû ya ji Qamişlo ku niha li Îsraîlê dimîne, bi kurdiya xwe ya gelekî xweş diaxife. Kurmancî weke zimanê xwe yê dayikê dibîne. Xwe weke kurd dibîne, dibêje ez kurd im. 59 sal in li Îsraîlê dimîne. Li wir dijî. Jinên taxa xwe hemûan yek bi yek nas dike. Hemû têne bîra wî. Mesela dibêje Eyşê hebû, Fetûmê hebû, Emîneya Celalo hebû, hemû têne bîra wî. Ew li Qamişlo ji dayik bûye, li wir mezin bûye û hemû bîranînên wê dayika Cihû ku li Kurdistana Rojava mezin bûye, li kolanên wî bajarê Qamişlo hemû zaroktiya xwe li wir derbas kiriye. Ew jina Cihû bi devoka Qamişlo diaxife, tu dibêjî nû ji Qamişlo derketiye. Lê temaşe bikin binêrin çiqas xweş diaxife. Kê bibejne me, ez dibêjim ez kurmanc im. Ez kurd im, kurd im, kurd im, kurmanc im. Ken? Tu dixwe tu bêriya Ewêca dikî ya Qamişlo? Erê wala bêriya Ewêca û bêriya Qamişlo û Çêriyê û bêriya we gelek gelek. Ev 59 sene ez li vê derê me. 59. Tu bi kurmancî naaxivî lê kurmanciya te gelkî xweş e, baş e. Le mecbîr kir, mecbîr kir, kurmancî mecbîr kir. Navê me bes kurmancî biştexilî. Kurmancî qenc bû, qenc e û Qamişlo qenc bû û Şama cîranê me qenc bûn. Eya Fetûmê, eya Eyşê, eya Emînê, eya Celalo. Hevalê min li wê derê ne. Ez dibim erim.